Tu jî li kampê dimînî? He. Zanî stranan vêjî? Erê. Kerem ke. Em koçberin riyan dûr e, birîndar in, birîn kûr e. Lorî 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 kam in. Salî ye lêxin birano lêxin ala sor bilind in. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e ê çiqas xweş û rind e. Her bijî ji te re gelek spas. Li kampaya koçberê bajarê Girê Spî û gundewarê wê yê dagirkirî ne tenê kesê mezin zehmetiyan jiyan dikin. Her wiha komek zarok jî heye ku daxwaza vegera bajarê xwe dikin him ji bona lîstokê xwe yî li pê xwe hiştine him jî ji bona xwendina xwe ya di dibistanên xwe de berdewam bikin. Em ê niha bi hev re derbasî cem wan bibin û êşegên zarokan jî bizanibin. Merheba ji te re. Navê te çi ye? Kewser. Kewser çi tûniye kamp e? Vê derê heyatê we jiyanê we ji tu derbas dibe? Nexweş e. Çira nexweş e? Denê germ e, zivistanê denê sar e, nexweş e mixeyim. Girê spî em diçûn dihatin hevala re xweş bû mektebê. Halê me gîşîna me ma. Behra Quradê me hebû. Hevalê xwe re dilîzî? Erê. Em te jî nas bikin? Nim Arîn. Tu çi qasî dixwazî vegerî hîro berî siba malê xwe, ciyê xwe, te lehbikê xwe li pê xwe nehiştin? Ez kanim hîro, hîro berî siba em herin. Û de wî derkê hên hevalê me bes wî derkê mektebe xweş bû. Him xirodî me wî derkê ma. Te çi qas bîra mala xwe kiriye? Pir. Bû 6 sal bes me be 20 sal in. 20. Wana rojekê vegerne. Navê te çi ye? Emûlê. Emûlê tu vê derê çi qasa hez dikî? Jê hez nakim tew. Tu çira ji kampê hez nakî? Germ e, halê xwe yê tewî nêxweş e, havînê pir germ e û kon in, çadir in, germ e, jivistanê jî sar e. Ne tu hal e, mektebê me wê derkê xweş bû, şûnê qiradî me gî şûnê me ma, malê me ma. Mektebê wir ji ê vir xweştir e. Erê vir hevalê me hene bes wir wê derê ji vir xweştir e. Te bîra mala xwe kiriye? Erê min pir bîrê kiriyo. Ez ji vir jî têw hez nakim. Keman بتحبي المخيم ولا مثل رفاقك لا؟ عادي. قديش تتمني مثلا ترجعي لبيتك؟ شو خليتي وراكي بالبيت؟ أنسة أنا بتمنى نرجع بخير وسلام ما بدي يضل يعني مهاجرين وما نرجع على بيتنا بتمنى كثير إنه نرجع على البيت. إن شاء الله بأقرب وقت راح ترجعوا. إن شاء الله. Wextê ku ez xwedê me da ez koçber bûm em gundê xwe derketin hez dikim vegine Gurê Spî. Destê we sax be û îşala wine gî vegerine dibistanê xwe û lîstokê xwe li malê xwe bilîzîne. Her zarok xeyalê wan in ku lîstokê xwe yên mal de bilîzin, dibistanên xwe yên sereke ku tê de xwendine bixwînin. Zarokên koçber yên bajarê Girê Spî jî her ku çavê xwe vedikin li benda vegera Girê Spî ne.